Kurdistan birastî pêvajoyek ji 2013 de ji terefê Birêz Serok Abdullah Öcalan hat destpêkirin. Li birastî wek pêvajoyê dinê dewlet gavek navêt zêde ne samîmî bije em wê jî bêjin biryarnî hat stendin. Provokasyon li gelek bajara çêbû, wek li Silêva, wek li Agriyê, wek li Serêkaniyê gelek provokasyon çêbûn. Gelek bomba hatin teqandin, wek qetlîama Garê, wek qetlîama Sirûcê, wek bomba gil mitînga Amedê a HDP hat teqandin. We ciyê rast derket ortê û li hinek navçeya wek Sûrê, wek Cizîrê, wek Şirnex, wek Hezex, wek Nûsêbînê Xweseriya Demokratîk hat îlan kirin. Di vî warî de em bêbêjin dibe gihinek wê wek şer pênasa nekin ama yani bi rastî jî şerekî pir dijwar bû. Navçameyê Nûsêbînê jî di vî warî de payê xwe belkî herî zêde, bedelê herî giran dan, êşî herî mezin hatin kişandin. Di vî warî de nêzî neh meha qedexe hat îlan kirin. Ji 2015 ji meha tevagê bigire car carna rok, carna du rok yani 24 saet berdewam kir. 8 cara qedexe hat îlan kirin. Li gundê Nûsêbînê, li bajarokê Nûsêbînê, li mezrayê Nûsêbînê, li navenda Nûsêbînê xwe qedexe hat îlan kirin. Li qedexe herî zêde hat berdewam kir yani dema herî zêde çê û nêzî heftê roj jî wek hûn dizanin Nûsêbînê qedexe hat îlan kirin. Di vê qedexeyê de şerekî dijwar hat meşandin. Gelek qetlîam hatin kirin. Di nava van qetlîama de nêzî 26-27 zarok yani nava wan di zarok em bigirin yani temenê wanî zaroktî ji 10 saliya bigirin heta 6 saliya kesê sivîl hatin kuştin. Di vî warî de dozger yani savcı veriye devleti. Veriye devleti hep cudane, veriye yer heremi cudane. Mina kez bêjim saziya me wek me biya ji kevneşopiya me ya derêtî. Di vê demê de cenazeyek hatin tespît kirin û ew uzvê wanî hatin girtin yani perçê canê wanî hatin dîtin wek nik, wek dest, wek serî, wek perçê canê wanî wekî dinê di ser 26-27 cenaze hatin dîtin. Veriye destê me di ser 8 tiştek însan reyî. 58 heb, 59 heb di nava wan de leşker, di nava wan de polîs, di nava wan de qorûcî hatin kuştin. Evana ji xwe veriye devletê ne ji xwe em bêjin. Levela em ev tişî heye wek hûn dizanin toqiyek hat ava kirin. Dibinê vê toqiyê de hîn jî gelek cenaze henin. Gelek malbat negihaştine cenazê xwe. Ger çiqas aniha li navenda Mêrdînê em jêr dibêjin wek Qamorê tê got, wek Goristana Qamorê tê gotin û alîkî dinê jî dibên mezelê bêkesa. Di vî mezelê de wextê gimlê dinarin 18 kesê di şerê Nûsêbînê de gihaştine asta şehadetê hîn li wê deran e. 16 heb jê nasnameyê wan hîn nehatine diyar kirin. Ji ber perçe bûn ya jî çîk bûn ya jî malbat hayê wan jê tunê bi rastî jî di vî warî de em wek lêgerînekê dene. Em ji malbatê xwe em dixwazin bibin alîkar nek naxwazin. Levele wek dana xwînê, testa DNAyê, wek ji parêzertiyê, ji alî hiqûqî de em dixwazin em bibin alîkar. Levele gelek malbatê me jî mixavin nagên cenazê zarokê xwe, birayê xwe, xweyê xwe yani xizmê xwe em warê bêjin nagêjine. Sedemak nagêjine li Nûsêbînê gelek tax ji nûh de hatin ava kirin. Xerab bûn. Li ser wan bajar hatin ava kirin. Di binê wan bajara de bi rastî jî gelek cenazê jî yani em jî zanin. Li gor veriye tiştê herem ji mer dibêjî yani ahlê Nûsêbînê ji mer dibêjin cenaze li gelek cîhanê. Li em mixavin em vê bêjin îro em derin lê dilerin li ser ew ciyek dibe li vê dera cenaze hebû binayê 4 qat, 5 qat, 6 qat
hatin ava kirin. Ev jî bi alîkî şermekî ji em vê jî bêjin. Çünkü mafê her kesî heye çi bibe bela bibe mafê her malbatî, her insanî, her mirovî heye gi cenazeyê xwe bibîne hem örfa xwe yê olî hem örfa xwe yê heremî li gor çanda xwe hizna xwe jî bikişîne. Bi alîkên vê bêjin ji Kurdar ev jî pir hatin dîtin. Ev jî şermeka herî mezin em vêya jî li vê dera şermezar dikin. Divê dera jî de ew kesê gi jiyana xwe ji destan, ew kesekî şehîd ketin em wan bibîrtînin sersaxiyê ji temamê malbatê wan em dixwazin. Ana hîn jî hem Nusêbînê hem derdora Nusêbînê bi rastî jî em dilêgerînekê din ji alî malbata de.